77, 4. Action! Wat heeft de sympathie van de wereld voor de Koerden gebracht? Je ziel werd een snelle boot geworden, heeft de zee in twee gespleet. Daar was ik regisseur, schrijver en acteur. Zîn tête bendîxanê ve Memoy dertêxît û tu çin bine şoreşgêr. Yanî bila kes nebêjîtin dewrê jîna Kurd di edebê Kurdî de nîne. دکتۆر ئیبراهیم سەلمان، نووسەر، شاعیر، سیناریست، سینەماکار، دەرهێنەر. هەموو ئەمانە وەکوو پیشەی جەنابت و خولیای جەنابت چۆن پێناسەی ئەکەیت؟ ئەو ژیانا من دیتی وەکی کورد ژیانەکە گەلەکا سەخت بوو. یانی سێ چار جارا هەش بچووکاتی هاتمە بەرامبەری مردنێ. باشە حەتا ڤێ گاڤێ ژی هێشتا ئەزێ دژیم. ئەڤە تەمەنێ مە بوو 70 ساڵ ژی. خۆشبەختانە. ئەف ڕۆمانا ئەنها ئەس نڤێسم دەبیتە ڕۆمانا پێنجێ ب هۆڵەندی ئەس نڤێسم. ئەف ڕۆمانە سەر چیە؟ لسەر سەێ منە سەگەکەم پێش چەند مانگێک مرد. عەمرێ وی ببوو 13 ساڵ. بەس سەێ مە وەکی زاروکێکی بوو ل ماڵ یانی وەکی هەڤاڵەکی بوو مە یانی من چو جارا باوەر نەدکرد کو ئینسان دێ وسا حەش سەیەکی کەت. سە ژی ڕوحە. دەست پێ دکەم ڕۆمانێ کو ئەز یێ ئوزی کو سەێ مە دێ هلگرم ئەز و ماڵباتا خو دێ چینە دختورێ حەیوانا دا کو شرنقەکێ لێ بدەن و بنڤیتن. ئوزی یێ خاولîkekê werkirî. Ew xawlîk ya sor e. Vêca ez hizra xawlîkê jî dikem birêve. Ew xawlîka sor ewa me Ozî tê hêlandî ku dê dê tê de mirîtin û dê digel wî jî di qebrî de veşêrîn. Me kirîbû bo şanoyê. Sala 1985ê ew me kirîbû û min ser şanoyê bi kar tîna wekî alayekê sor. Vêca ez behsê jiyana wê xawlîkê dikem heta ku kavê gavê çilê hatî. Ew roman dê bîte egera hindê ku ez parçêt jiyana xwe hej zawî te kanê çi bi serê min hatiye an Bexda ku têkhelî hebîtin digel ew jiyana mirovî birî. Yanî hizr û bîrêt mirovî ewî sey ya kî ve biriye. جارێ هەر بیرۆکەیە یاخود دەست بە نووسین نا کردووە؟ حەتا نوکە من تەقریبەن 150 لاپەڕ منت نوێسی. بەڵێ. ئەگەر بواری ڕۆمان بەجێ نەهێڵین. بلا. باسێک لە ڕۆمانەکانی تریش بکەیت کە نووسیوتن بە زمانی هۆڵەندی. من چار ڕۆمانت نوێسین. ئەز دێش یا چارێ دەست پێ کەم یا چارێت بێژیتن ئاگرێ دیماهیکێ یاخود عەشقا دیماهیکێ. ئەڤە ڕۆمانا یەکەمینە کو من لسەر کوردا نەنوێسێ، سەر محتەوای وێ کوردی نەبیتن. من سەر ئەوێدی پیرەمێرێک و پیرەژنێکێت بەلجیکیە چێکری و ئەوا پشتی تەمەنێ 50 ساڵیە حەشێک و دکری و چوونە ئسپانیا لێ لوێرێ زەڵام خیانەتێ ل ژنا خو دکەتن تەی درزیلێ. تە بەحسێ برایێ خو کرد کو شەهید بû li Qel'edize sala 74ê 24î çar barefirêt Seddam Husênî Qel'edize bombardekirî rolêt serekî di romana min de Zana Qazî ku dixtor e, saykolojî ye yanî psikiyatr e. Ew jina wî jî ew jî dixtore bû zarokê xwe li wê rê berze dikin. Vêca eve jî ew dixtor Zana Qaza li vê rê yê li Holenda ew mualeca kiçkeka Holandî diketin ku ew swîsîdal e yanî ku divêtin xwe bikujîtin. Swîsîdal nesaxiyek e ku însanî divêtin xwe bidete kuştin. Romana duyê ya berî wê bi navê Min Hizra Gwîza Hindê Kir. Li ser zabitekî ye ku wextê xwe gelekê debeng bû. Eve teqrîben sîmbol e bo tarîxa şoreşa kurdî li salê şêstê heta salê notê. Yanî yevekî nebû ku li medresê bixwînîte. Roja êkê diçîte qutabxanê zikê wî têşîtin feqîrî bes newêrîtin biçîte ewê dî vêca tirîte bi xwe ve xwe pîs diketin xelk bi cî kemî yariyê di xwe pê dikin. En de zee spleet in tweeën, waarin hij zijn ervaringen over zijn gedwongen vlucht verwerkt heeft. Ibrahim Selman, goedemorgen. Û derya bû du pirt. Eve barabtir ser çîroka min bi xwe ye çawa ez revîm. Heko ez pêdê seharê rabûyim û min xatira xwe ji zarokê xwe xwestî û ji dayika xwe xwestî û ez çûyim ji Bexda revîm berê spêdê û ez çûyime Silêmaniyê li dev hevala û piştî hingê ez çûyime ser kirdayetiyê kanê min çi dît û çi nedît. Kanê siyasiyet me çawa in. Ser wê romanê biraderekê Kurdê Bakur carekê xwend Gote min ya bo eve te çi ye hosa te hosa nivêsî? Min gotê bû. Gotî tu hema hemî tişta te yê digotîn. Ê min gotê te baş xwend. Gotî ne ez neşiyam timan bikim. Min gotê bide bira axirinkê tu heke tu tiştekî xilas nekey biryarê ser nede. Rast e. Here ewilî xilas bike kanê çi dibêjîtin. Çunku heke te du sefhê te ewilî xwendin dilê te nebû ne mana wê ew e heta dîmahîkê Dê ew ê dî bîtin. Min gotê xilas ke. Çû xilas kir hat gotî bira wellahî eve ev pirtûka te nivêsî eve vê dibî te Qur'ana Kurda. Ê min gotê bira ne wesa jî ne wesa. Goedemiddag, van harte welkom bij de presentatie van Dapper Hart Gezocht van Ibrahim Selman. Iraakse ambassades en de ambassadeurs tot en met 2003, totdat Irak bevrijd werd van Saddam Hussein. Kak Siyamend was ook een asielzoeker hier. Ter gedachtenis aan de vrijheid die op een zeer jonge leeftijd door een hartaanval overleed. Min mecmûeyet şi'rayet nivîsîn çunku ez sê sala Şairê Holanda bûm, Amsterdam Noord. Treur niet, ik ben de rust, het gastvrije oord die de rust straalt, die de rust geeft, ik ben jouw eeuwig huis. Êk li bin navê Azadî ya mirî, êk jî li bin navê Sema welatekê befrê girtî. Ya dî jî li bin navê Geryan bû mirovekê dil bi cerg. Artîkel jî gelek min ê dinivêsîn bû cerîdet Hollandî, Volkskrant bigire, NRC û Trouw. 25 sala min esseyê dibû nivêsîn yanî meqalet dirêj. Bara pitir jî ser Kurda bûn. Yek ji wan meqala bi navê Kengî dê Sîmon Rosenthalekê Kurda rabîtin. Sîmon Rosenthal yekê cû bû. Ew li dûv mucrimêt herbê yêt Alman digeriya ji hemî kunca tînne derê. Heko ew pîlotêt evê bomba Helepçe bombarde men kirî, rêveberekê Kurd biryar day ku xilas biketin, ji bendîxanê derbêxî di Kurdistanê û pinêrte pinêrte dewleteka Iskandînafî. Vêca min ez li wê ferqê dinivêsim. باس لە شانۆ بکەین، سەرەتای هاتنی تۆ بۆ هۆڵەندا زیاتر بواری شانۆ دەرفەتێکی باشتر بووە بۆ دەستپێکردن، ئەگەر تۆزێک باسی سەرەتای ئەز هەکو هاتیمە هۆڵەندا Ez çûm da çime polîsî، polîsê biyaniya da evê diya min tewqê kin. Her heftê carek ez çûm. Min xwend li ser qut'ekê nivêsî bû Universiteitstiyatr yanî danişgeha tiyatro. Ez jî hema çûme jûr. Me pisyar kir. Min gotê min edê şêm ê me vêrê ewî dîke. Min min gotê min jî tiyatroya xilas kirî, akadîmiyê min a xilas kirî. Ca ez bi îngilîzî gel axiftim. Ew sekretera li wêrê Mefrau Kops navê vê bû. Gote min eke te divêtin Holandî fêr bî tu lazim e têkheliyê bikey. Vêca li wêrê qutabiya yê danişgehê hemî qutabiyet doktoralê bûn. Ew ê yek çêkiribû, şanogeriyek çêkiribû ya Kafkay. El Qesr. Min bi şikdarî tê de kir. Wekî ekter û dîkor jî min li gel wa çêkir. Min têkelî li gel kir. Ez bi ezmanê wan bû ku biaxivim ew êdî. Yanî xîlalê du meha ez pîçekê fêr bûme zimanî û ez her roj jî çûm piştî hîngê ku me prove neban min guhê xwe da zimanê Holandî û min guhê xwe dayê neh deh saeteka min nivêsî û min gote ve Ez xîlalê sê heyva ez baş fêr bûme zimanê Holandî. Vêca heku min dîtîn wasa ez rabûm min şanogeriyek çêkiribû li Silêmaniyê 1980 li bin navê Ters. Min nivêsîbû li ser îdamkirina Kurdêt Îranê. Taswîrekê heye meşhûr e, xelk Rûsyayê rawestiya hinde Kurd û ewê dî Îraniyê dikujin. Min ser wê meseleyek çêkiribû. Mulazim Muhsin hat gotî min min ê gulê bûyî êkê şanogeriyeka çêkirî ser îdamkirina Kurda. Min gotî erê ez im. Min gotê ma Kurd li Kurdistana Iraqê tune hene. Min gotê Iraq dijminê Îranê ye û Îran vê gavê ya Kurda îdam dike. Min ê ser wan nivêsî. Roja paştir ewî dît hat gote min ha heke tu nûke neçiya mala xwe dê te kujim. Ew şanogerî li Holanda min serûşnî min dîmenê mezin bû nivêsîn tarîxa Kurdistanê min di ber re çêkir û nivêsî û min pêşkêş kir. Ca tiştê xweş ew bû, Dihûkê min hîvî û rica ji xelkî dikirin ku kiçik bên ewê dîke dest mirovî nediketin. Lê li Holanda Pêçewane bû. Erê li vêrê kur bi dest min nediketin min diviya min cilkê pêşmerga dikirine ber kiçika. Bara pitir şiwa kiçik bûn, 18 kiçik bûn, ez dibêjim du sê kurkek bûn, me cilkê pêşmerga kiribûne ber. Min hîngê grûpê tiyatro Ararat min çêkiribû. Tebîî min alayê Kurdistanê du heftiya li ser avahiya tiyatroyê dana ku ya ya danişgeha Amsterdam. Bele. Vêca hemî birader te rastî yanî biraderê Kurd hemî hatibûn. Ji hemî hemî parde û hemiya jî destet xwe daf êk û hemiya jî pêxweş bû. Yanî Keyfa min bi rastî gelek pê hat. Rojnama Volkskrant yanî artîklekê kamil yê sefheka kamil li ser interview li gel min kiribû û belave kiribû. Piştî tirsê min şanogeriya li navbera du beheşta çêkir. Ew gelek bi ser ketî. Du sala hemî bajarê Holanda jin pêşkêş kir û hate wergirtin jî tescîl kir bû televîzyonê, televîzyona Holandî ya nasyonal belave kir. Wij omhelzen elkaar. Wij om. We wilden elkaar opeten. Memûzîn min çêkir. Memûzînek ji nû min ya nivêsî û ew jî hatiye çapkirin memûzîn. Ca ez memûzînê jî dest pê dikem şair dest pê diketin. Ew jî ya felsefiye bara pitir. Er was een Mann die vluchtte. Naar Europa vluchtte hij. Naar Europa vluchtte hij. 1989 şanogeriya Zabitê Ebedî min çêkiribû ew du sal bû me li hemî bajêrê Holanda me pêşkêş kir. Min hîngê biryar da ez şanoyê rawestînim. 1989 bû min got eke şano bîtin şano xilas bîtin. Her yanî live tu lazim e pêşkêş kî. Heke çûye erdekî lazim e dîkorî digel xwe bibey. Min gotî ez dê şineheyê ve ku xizmeta miletê Kurd çêtir bikem ez dê rabim filma çêkim. Çunku filmî kevin nabît. Narizît. Tu şey ezmanî, tu şey ewê dî subtitle bû çêkey û alem tê bigehîtin. Ji ber hindê min ewê dî kir. Çunku tecriba min hêşta het wê şanogeriya zabitê ebedî de. Min filmekê kurt çêkiribû yê 5 deqîqeyî li ser çunku hîngê sala 88ê Helepçe hate bombardekirin. Vêca ew wêne, ew vîdeoyê ew çawa bomb peqîtin û biçûk û zarok direvin û ew ê dîtbin, min ew message kirin, mîkse kirin digel digel jiyana vêrê ya laca kanê çawa bi xwe ve dimijîlin. Vêca min ev e pêk ve message kiribûn û danabûne sê televîzyon li ser mesrehê Vêca ew 5 deqîqe ku xilas dibûn şinîka şanogeriya min dest pê dikir. Ew şanogerî jî ser hindê bû ku aîlek sera aîlekê didetin. Bes munaqeşatê siyasî û şereyê ku du diker û tofka dixwin spêdê heta êvarî û vêca min nêzîkî sed û tiştek peyale înabûne ser şanoyê û 20 qorî û ewê dî her çay vedixwar û çay vedixwar û çay vedixwar û tovik dixwarin û şer dikir. Sala 2005ê. Min şanogeriyek çêkir bi navê Saddam en ik. Ez û Saddam. Ez teqlîda Saddamî dikem bi şiklekê fukahî û piştî hîngê jî elesasî hatiye girtin. Wî wextî ye ku min şanogerî çêkirî sicin kiribû. Ya ebnaa şab el-Iraq el-azîm, seaqtulu ewladekum we enhebu emwalekum we udennisu eşrafakum. Sala 2017 min divêtin kultûrî veşêrim yanî bin ax kem. Ew barabtir felsefe ye. Îvca ez pisyara ji xwe dikem kanê bû çî Adem û Hewa dan û kanê çawa bû û heko havetîne ser erdî yanî yekemîn kes bûn ew. Pa we diyare Adem bibû ew êdî heko eyal bûy lazim e ewî harî jina xwe kiriba. Yekemîn laci bûn li ser dinyayê. Ev pisyarê tosa ez ji xwe dikim. لە فلیمەکانی جەنابتا شتێک دیارە کە بەستنەوەی بەستنەوەی چەند بابەتێکە بە بەیەکەوە. باسی کولتوورەکەی بەڵام بابەتەکەی تر بابەتێکی ترە. یانی قسەکان شتێکە کولتوور شتێکی ترە. نموونەیەک بێنینەوە ئەوەی کە بینیومە. بەلێ. دایکێک و کچێک نان ئەکەن. بەلێ. ساجە، کولتووری کوردەواری چۆن نان ئامادە ئەکرێ، بەڵام بابەتی قسەکەیان نە ساجە نە نانە، باسی کوردایەتییە. چۆنە ئەم دوو شێوازە کولتوور و ڕاستی یا واقع تێکەڵاوەکەیت و یاخود بە شێوازێکی تر هەردووکی پیشانەدەیت بە یەک دیمەن؟ ئاخر من باوەری bi tiştekî hey eger te sînema çêkir yan tiyatr yan te nivêsî mueqed neke. Tişt besatet baş e. Yanî kulturê me yê kurdî jî ev e gelek tiştê tê de heyîn. Yanî bila bêjîn stranê berê yê dikevin. Ku dibêjin Hesen Hesen eblo lawo wela Hesen e were mala me rîne û nekene. Berê xwe dê çend tiştê tê de. Yanî ev xwe besatetekî ya tê de heye behsa eşqa xwe diketin û bes her wesa meseca xwe jî digehîn tê. Piştê neke kenî ha eke dê xelk dê bişkî dê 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 têk çin. Were da te bibînim. Evel vêrê jî ez jî wekî meseca xwe ew bi xwe nanî çêdikin jinik. Me divêt me nevêtin. Gunda hemî li ber nanî. Li vêrê min yê çêkirî kiçik ya kitêbekê dixwînî. Dibêjte tu çi dixwînî dayê ew çi ye tu dixwînî were harî min bike. Dibêjte dayê ez a Kurd tarîxa Kurdistanê dixwînim. Ma çi tiştê çêtir nînî tu bixwînî dayê. Dibêjte ne dayê tarîxa Kurdistanê tiştekê gelekê seyre bû behs diket. Piştî hîngê tête ser hindê ku elesas hiqûqê ewêdî yê dijînka û tarîxa me ya ewêdî hemiyê hemiyê dike dem meşhedekî de êk deqîqe. Xweda, ez qet neşêm bawer bikim. Divê tu bawer bikey. Dinya dihête guhurîn dayê. Dayke ne bo kurda nahête guhurîn. Bo kurda jî dihête guhurîn. Ez 20 sala ji te meztir im. Navê min erebî ye. Min û bavê te navê te yê kiriye Kurdistan. Ez ya nexwendevan im. Vê govê tu ya tarîxa Kurdistanê dixînî. Di van 20 sala de ev guherîne hem yê dibûn. Dayikê, ez hez dikim tiştekî bikim. Belê ez kiçik im. Kiçik jî şên gelekê bikin dayê. Li vêre, li nav vî gundî. Erê li nav vî gundî vê tu wê hizrê bike ya zalama ew hizir nekiribît. Tiştê ku min divê dibêjim çi dibîtin xel gelek bibînîtin. Ez dibînim di hindek bernamica de ku xwe danin sînemakar û elesas tiştekî ji sînemayê zanin, bi şiklekî am behs dikin dibêjin jinka kurd di sînemayê de nîne yan dewrê di jinka kurd tiştekê yê besît in neyê dewî dîn. Wesa nîne. Min îsbat ya kirî. Şan û geriya lêbûk dastana Memo Zîna diguhorît, dewrê Zînê şoreşgêr e. Memo ji sicnê dertêxîtin û çî dibîte şoreşgêr. Filmê Karwanê Bêdeng ew ê te ew jê dîtî berî sîh sala min çêkirî yekemîn filmê kurdî ye ku 100% bi kurdî bîtin, badînî bû. Û filmê êkê ye di dîrokê de, di dîroka kurdî de ku afireta kurd li beramberî kamêra sînemayê rawestî. Bes kesê nevêt behs biketin, ez nizanim boçî. Amê xîşkê te çi ye? Piştî Miho hatiye vî gundî me çi xweşî bi xwe nîne. Mihoyî dibê bizanî tivengî wel kîrê ye. Me çi tiveng mal nînin. Dê bû sîn dixwim. Çi dirê dî nîne? Mala bextê Xwedê bala xwe ji me veke. Hêvî û rica heye me çi tiveng nînin bala Mihoyî ji me veke. Hêdî hêdî dayê hêdî hêdî. Min ez bo miletê Kurd dikem, belê ez bo bavê xwe dikem, bavê min çunku remza şoreşa Kurdî bû, çunku dilê wî yê sotî bû bo şoreşa Kurdî. Çu cara ez ji bîr nakem roja sêzdeh heyva 3974 heko bûye şerê min û bavê min ew çûbû pêşmerge ez zivirîm çûme Bexda. Hêşta ew kuliya dilê min de miştî min piştî hingê bavê xwe nedît. Bavê min hate kuştin. Kurdbûn çi asûdeyekî be to bexşîwe? Tu zanî kurdbûn wekî dayika min rehmetiyê hinde cara heku ew bavê min lêk dikir şerek cedel dikir digote Selman qêr û benîştêt me heye diketîne navik çi cara ji navik naderkevin. Kurdînî û dilê min yê wekî qêr û benîşta ne yê diketîne navik û ez çi bikem jî jê naderkevînin. Heke te rastî divêt gelek cara ez hizrêt xwe dikem ez dibêjim Hema ez dê betal kem. Ma bû çi ye? Ev e 42 sal e ez li Holanda. Bes ew Kurdistana malmîrat ji dilê min naderkevîtin. Ew xizmetê ez neşêm xizmeta miletê Kurd nekem. Cenabê giringiyekî zor zor be ئەرشیڤە دەیت. بەلێ. و هەموو کارە کۆنەکانت کۆکردەوە. زیاتر لە کارە کۆنەکانی خۆتیش ئەرشیفێکت دروست کردووە ئەوەی کە پەیوەندی بە کوردەوە هەبێت چ بە نووسین چ بە فیلم چ بە دۆکومێنت هەمووی دۆکومێنت دەکەیت ئەم هەموو بابەت و کۆکردنەوەی ئەم هەموو ئەرشیفە لەگەڵ ئەوانەی خۆشتە بەتەمای چی لێ بکەیت پڕۆژەیەکت هەیە بۆی؟ بەلێ بەلێ مدڤێتن فیلمەکی چێکەم بە ناوێ مای های ئەیت یعنی ئەو کامێرەکە کامێرێت های ئەیت هەبوون ئەبێت ئەبێت ڤیدیۆێ ئەس یەکەمین کەس بووم ال هۆڵەندا ژ کوردا و هینگێ تقریبا هۆڵەندیا ژی کێم کامێرەت کڕینە ڤێت ئەوێدی من ساڵا هەشتێ و هەفتێ gelek jî giran bûm rastî bes min got ez dê kirim çiku ya fere ez ê çûyme Diyarbekir interview li gel kurekê revî bû kurd kurekê kurd li Diyarbekir Lûriyê bi ser ser dagirtibû destê wî di vê rê rabirîbû min ser televîzyona Holandî hingê bela vekir. Hiş sax nebîye. Hiş te sax nebîye. Kengî bû welê hatî? Eve berî teqrîben çar heyve. Çar heyve. Baş e hikûmeta Tirkî çi kir bo te? Xwedê ma çi kir çi nekir. Çi nekir? Sayeq girtibî. Min gelek gelek erşîf heye. Vêca ez vi gavê hewl dem çawa de wî erşîfî hemiyê Di çîroka xwe de kî dibêjin wekî heke divehînim. Wekî keziyê kiçkanî ne pêk ve di çawa dê vehînim û keme filmekê xweş ku ku xelk pişê bibînîtin û dilê wa bîtin. لە سەرەتای هاتنتەوە دوای ماوەیەکی کەم فێری زمانی هۆڵەندی بووی، ڕۆڵێکی بەرچاوت هەبووە و هەمووشی بە ڤیدیۆ هەیە لە بەرنامەکانی کاپیتۆڵ و بەرنامەکانی تری بەیانیانی هۆڵەندایە بەشدار بوویت و بەردەوامیش باست لە کێشەی پەنابەری و کێشەی کورد کردووە کورد بۆ هۆڵەندیەکان چونکە ئەو کاتە نە تەکنۆلۆجیا بەم شێوە بوو نە سۆشیال میدیاش هەبوو و نە کەناڵێکی کوردیش هەبوو تاوەکو هەموو بابەتەکان وەکو خۆی بگەێنێ وەکو ئەمڕۆ نیە زۆر زۆر جیاوازە ئەو کاتە لە تەواوی بێدەنگیە بوو دنیا بۆ ناسینی کورد. جەنابت ڕۆڵێکی سەرەکیت بینیوە. کەمێکیش باس لە ڕۆڵی خۆت لە ناو تەلەفیزۆنی هۆڵەندیا باس بکەیت. Het zijn vragen die ik voorleg aan de Iraaks-Koerdische filmmaker Ibrahim Selman. Meneer Selman, goedemorgen. Goedemorgen. Ji bilî ku min ekteriya kirî, sala 85ê min dewrekê reîsî hebû di filmekê Holandî de û sala 88ê dewrê reîsî min hebû di filmekê Holandî. Piştî hîngê heku şer dest pê kiriye mabeyna Kuwêtê êdî gelek behsê Iraqê dikir û şerê Iraqê. Vêca ewa ji min daxwaz kir. Û heku şerê di Kurda jî dibûn sala 94ê heku du partê li Kurdistanê şer kirî Pisyara min kir. Gotî bo çi Kurd şerî dikin? Ê min hizrêt xwe kirin. Min gotî ez vê gavê rabim pavêjime Kurda bêjimê ne baş e şerî dikin. Tebîî ne baş e ev wesa. Min gotê Kurd. Du boykot yê li ser Kurdistanê heyîn. Êk ser dewletê alemê ji re êk jî ser Saddam Husênî. Min gotê tu hema ev meselem bûyîna min gotê te ka du kitka ket jûrekê ve û dergehî lê bigire û birsî bike ka dê çi ken. Min hosa got yanî da ku navê Kurda xirabî neçîtin yanî min hosa berevanî jî kir. Meseleka di jî Ez dibêjim sala 93 bû tiştekî wisa PKK bara pitir sefaret Tirkî li Ewropa standin. Rast e. Û ez hina pisyara min kir. Ew jî pisyara min kir gotî ev aksiyet henê terorîstî se aksî gotî yanî ew ew dî Gotî navê gotî navê Kurda gotî Kurd hemî çûn revîn alemê çû harî kir û zivirandine ve gotî ev ew ê dê tenê tesîrê nake min gotê ne min gotê ew ne aksî ne min gotê ew riyaksî ne tepeseriya miletê Kurd min gotê tu rast bêjî xelkî dewletê Ewropa harî Kurda kir ku daş Piştî reva wan ya milyonî ku bi zivirne ve. Min gotê heta vê gavê jî çi roj nînin heke Kurd di sicnêt Saddamî ve yan yê Tirkî ve yan yê Sûriyê ve neyêne kuştin. Min gotê sîmpatiya alemê çi bo Kurda fayde kiriye? Er gaan nog steeds honderden mensen dood, er worden mensen verkracht, wat heeft de sympathie van de. دکتۆر دوای ئەم هەموو باسە ئەمەوێ بتگێڕمەوە بۆ تەمەنی لاوێتی. کەی لەدایک بوویت، لە کوێ لەدایک بووی، لە ناو چ خانەوادەیەکا لەدایک بوویت؟ Bab، Eve gundê Zawîte ye. Serekiya sala 2020 e. Zawîte gundê Kaj û Axa Sor e. Kaj û axa sor her wekî xwe yê dimayn û dê her wekî xwe mînin. Ev rîbarke jî havînê hişk bît û zivistanê dizeliyêtin. Ev e jî rêka Zawîte ye. Zawîta serî, zawîta kevin. Ew gundê ez û tu her du lê ji dayik bûyîn. Ev e jî goristana Zawîteyê ya nûke. Babê te Eybekir û bapîrê te Selman Rica û birayê te Ebdal yê li vêrê veşartî. Tu jî li va dewr û bera hatiye kuştinê lê tu li vêrê neveşartî. Heku şoreşa Eylûlê dest pê kirî bîra min wekî ev rû ketê. Ez sefa çarê îptîdaiyê bûm. Em daş zawîta rûkî çîne zawîta silal çiku ew dî xandingeh li wêrê bû. Em ser wê batanê ketîn dengê tivenga hat. Min bîra min têtin hindek min mêwîş dixwarin. Mêwîş devê min de bûn. Heku dengê tivenga hatî em li dor xwe zivirîn. Berê xwe demê trombêleka pir lez ya ew dî heçku difirîtin nav ser ew dî zawî te de çû û tiveng hat ew dî. Birayê min rehmetî Hebîb hat li şwê ve hat gotî werin da biçîn ev rûke neçine wisa bîra min têtin. Vêca bîra min têt roja paştir jî teyare hatine ser hinda ew dî gundê me. Birayê min ê biçûk Smaîl, ez dibêjim emrê wî salek bû, du sal bû, min li pişta xwe kiribû, ez daş cadê derbas bim, ew ca da çima mala xalê xwe wa, berê xwe demê teyare hatin dû dê kû li ber da çûne hindavî geliyê zawî tev zivrîn û remî kir. Vêca heko heko ew ê dî reşaş li me kirî, em bi tozê wer bûm. Yanî ev fîşekê tu teqrîben hat ew ê dî ew ê Nizîk bû. Ez ez ketim. Ez ketim ez tozê wer bûm. Dayika min feqîrê hat berê xwe dayê ja toz heta çûy dît ku ez ê saxim feqîrê ew ê dî. Bes ev ê çu cara ji bîr nake. Xwendinî seretayî û navendî. Em li çarê bûyn vêca ew bû nexweş bû zawî te em çûyn em revîn çûyne Dihûkê du heftiya mayne li wêrê çûyne Geyare çend heyva mayne li wêrê paş Mûsilê li Mûsilê sala sala sefa çarê min bêjin zawî te Dihûk Geyare Mûsil çar çar bajêra heta min xilas kirî. Sala 62yê em çûyne Bexda. Li Bexda min min seretayî xilas kir û min mutewasite xilas kir û min Yani hemû senewî jî xilas kir. xêzaneketan çûne Bexda? Belê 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 em hemî çûyne Bexda. Belê. Bes jiyaneka nexweş me hebû li Bexda bi rastî. Yanî ji temenê 10-12 saliyê min kar dikir. Saet dûy şevê ez ji xew radibûm. Dapîra min da bîra min tê da min ji xew raketin. Îca pa em zîkanet nivistî bi şev kes zîkana nivîst saet şeş wekî Holanda biçûk biçin bimvin. Mirov nivist dewrê saet 10 wisa şnîka ez çûme nivîna ra serbana bîra min têt. Saet dûy şevê dapîra min dayêtin min ji xew raketin. Ji bîra min qet naçî dabî Brehîm aho kire Brehîm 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 Brehîm. Ja dûmakê da rabim a a ez eva rabim. Ja heşta xewam tat ez çûm wa kulanet nexweş ra kulanet li defe wêdî def meydanê û Fazil bijnê. Ez çûme memela Merîsa min li wêrê hevîrê xwe dikir û ev êdî dikir û min dana ser serê xwe ez çûm difirot. Hêşta nebûbû saet heftî spêdê û ez zivirîme ve mal ez nîka çûme medresê qutabxanê. Mamostaye xwendî. Jiyanekî sext. Eh. Duayî seretayî inca Eh çûme eh çûme evêdî navendî û edadî eh. Erê. Salî çend destit kir ve zanko? Zanko sala 72yê bû me dest pê kir. Havîna 72yê çûme zankoyê. Heta 76 bele Bexda Akademiya Fünun Cemîle. Ez nebûbûme Be'sî Radyoya Kurdî. Ez û hindek biraderê تۆ لە کاتی خوێندنی زانکۆیا چوویتە ڕادیۆی کوردی؟ بەلێ ئە. Ez sefa yekê bûm. Belê. Ez sefa yekê bûm. Babê min rehmetî gotî kurê min ez neşêm halî te bikim. Ji heke tu biçiye Bexda tu lazim e bi xwe. Min gote bab manê eve emrê min 10 sal ez hewa bi xwe dan dikim. Mî wexta min ê kar kirî min ê wêdî kirî ma min rojekê parek ji te wergirtiye. Feqîrî aciz bû çi bû pa yanî pê nexweş bû. Belê. Vêca ez çûm min bi xwe odek girtibû û min ez wekî fotograf. Sereta çûne Bexda û bi aîle çûne Bexda. A a sala 62 ye piştî hingê sala heko bûye 11 azar em zivirîne ve Dihûkê çend meha ka ez mame Dihûkê. Ez sefa şeşê edadiyê bûm heko em zivirîne ve Dihûkê bû çend meha. Belê. Li Dihûkê jî te rastî divêt qet ji bîra min naçîtin. Ew ez çûme îdadiyet Kawe, roja ewilî min û muderisê riyaziyat şer kir. Ez êdî neçûme dersa riyaziyat. Heta bes ez jî baş bûm bi riyaziyat. Bû îmtîhana wezarî. Kesê jî nedît ku ez yê dixwînim. Rastî. Yanî wextê wextê germ ez pêlê bi şev radibûm saet devrî saet çar min dixwand heta dibû heko dibû hetaf ez çûm nivistim. Û piştî hingê jî ew fetrek hebûya bû wezarî etlêt din. Û nîvroya jî ez çûme nav bîstanê keçmeteka min hebû li wêrê ez çûme wêrê nav wê min dixwand. Îca kesê nedît ez ê dixwînim. Hindek birader hebûn banê xwe kûr kiribû hindî tatin û çûn û dixwand û dixwand. Ez jî hema her dewateka hebû ez çûme wê dî. Îca kesê bawer nedikir ku ez dê nacih bim. Ez vêca heku şehade ew dî netayîc derketîn ez li Bexda bûm min kar dikir yanî wekî fotograf. Ez hatim, ez çûm mudîrê îdadiyet Kawa Xwedê jê razî bîte navê wî ji bîra min çûyî. Heku ez dîtîm pêş min ve rabû. Gotî wellahî min gotî dê ker nacih bin tu nacih nabî. Bes te serê me bilind kir. Gotî tu çawa nacih bûyî ka tu nabêjî min. Em ê ji bîr nake were. Xelkî hemiye êkî muedel 93 derê xist bû 94 gelek bilind. Bes hin behsê wî nedikir hindî behsê min dikir gotî Brehîmê nacih bû. Kesê bawer nedikir. Rast e. Rast e. Em çûyî piştî hînê çûme akademiyê min xwend. Belê bigerînewe salî yekemî akademî û çûne Radyoy Bexda. Bila. Ca min kar dikir hinde şeva min yek teswîr jî nediye. Teswîr derhemekî bû hîngê. Hinde car ev şev birsî dinivistim te rastî divêtin. û dibêjim heflek çêbû heyva tiştekî wisa li Qaetil Xuld min biraderek dît ke etrîşî bû hevalê rêveberê radyoya kurdî bû. Ebdilîlah Mûsa. Tearufa me li gelek kir. Gote min tu çi dikey? Min gote wela ez temsîlê dixwînim li Akademiyet Fünûn Cemîle. Gotî bila were me jî qismê te radyoyê hey were şûlke. Min jî gotî wela dê memnûn bim. Min gote bes ez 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 roj neşêm ez ez li akademî ez li camiayê dixwînim. Gotî ne manê ew dewama wan ew ê ekteriyê dikin şevê ye. Ê min gotî ka baş. Îca min dest pê kir di heyva 12 sala 72yê çûme radyoya Bexda min li wêrê dest pê kir. Ewilî her wekî temsîl yanî ev ê radyoya temsîl û piştî hîngê ez bûme yanî min nivêsî û ez bûme mixrêc û yanî me gelek kar kirin. Çend sal li radyo karit kir ve ku Sala heftê Dîsembera 72yê heta 76ê 76ê ez hekulkuliyê xilas bûyim emrê min derket bû ku ez neqil bibim. Ez radyoya Bexda da min neqil ken da biçime ewî dî ya îdare tiştekê wisa bû. Dîwan dîwan wezare tiştekê wisa bû. Bes min iltihaq li wêrê nekir ez çûm eskeriyê. Vêca ez nebûbûme Be'sî, em hindek birader çunku nebûbîne Be'sî em di dameş radyoyê derêxin. Piştî pîçek mabû da xilas bim ji eskeriyê, sala 78ê bû, heyva du bîra min têt, Me'a tedrîb îzaî nedwek çêkiribû çunku mudîrê îzaî Ebdilîlah Mûsa ji wê rê biribû. Belê. Vêca xelk hemî kom kiribû li me'a tedrîb îzaî nêzîkî 200 300 rewşenbîrêt Kurd îna bûn. Vêca ew jî hemî wî wextî gelek xwe hevalîniya Ebdilîlahî dikir mudîrê radyoyê wekî temelluq bû dikir. Li wê îctîmaê hemiya havête tavête Ebdilîlah Mûsayî. Min jî wela xwe girt heta dûmahîkî xilas bûy. Ez jî çiram çûme ber microfonê. Hingê yekê wezîr îlam ez dibêjim Seed Qasim Hemûdî bû. Ez çûm min gote min gote Seydilwezîr tu dizanî bû çî mistewayê radyoya Kurdî nizm bûye. Ev tiştê hemî têne gotin min gote ez bawer nakim. Min gote îlaqet bi mirovekî ve nîne. Ebdilîlah ya newîdî. Gotî dê dê bêje bêje bi erebî taban. Gotî digot. Min jî gotê çunku em sê muxric beramberî tez nêzîkî 40 muxricet ereb em kar me kar dikir. Min gotê em ê neqil kirî. Gotî bo çi hîn neqil kirîne her bi erebî. Min gotê çunku em nebûbûyne be'sî. Gotî heke hîn be'sî ne hîn dijî şoreşê nebin. Hewce naket bibine be'sî. Min gote Seyid el-Wezîr wallah aho sab erebî. Min gote anî lo çinit ضد الثورة ما كنت اوقف قدام الميكروفون مكان اخر انت تعرف كده كلي كده كلي بني خدا مدير عام قلت رجعوا لهذا رجعوا يعني بزفرين مجي قلت السيد الوزير ترى ما اصير بعثيها والله وكيف قام بينا مثل قلت يا اخي لا اصير بعثي Vêca ez zivrîm, ez dibêjim heyva sê sala 78ê û heta heta ez revîm. Heta piştî yanî du sala ez mam û ez ew bû bi xwe revîm. Bes xîlalê wê fetrê jî min mesrehiyek çêkir bû televîzyonê. Yani tu li nav li nav karekanî ew radyo min hîngê şano jî çêkir û bû televîzyonê. وەکو دەرهێنەریش و وەکو نووسەریش و شانۆشت ئەنووسی و ڕۆڵی شانۆییشی دەبینی وەکو بەلێ من من و من تێکستێک نوێسی بوو یە شانۆگەری بن ناوێ چ دیماهیک دانی بوو vê شانۆگەریێ بەڵێ ئەو ژی هەمی تقریبا ساخر بوو نەقد بوو من و برادەرێک ئەوێ گەل من ئەکتەریت کرد ئەحمد ئەحمد عەلی ئیسکەندەر بوو ئەو ژی گەل من بوو رادیۆ کوردی من من و وی هەردووکا پێکڤە بجا ئەو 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 پارچە تەلەفزیونێ یعنی بێژم نیف ساعتێ پتر بوو ئەو الموسلێ بەڵاڤە کرد ڕۆژە دوازدەی هەشت 1970 هەکو بەڵاڤە کری ل دهوکێ هەچکو بەیانە یازدەی ئازارێ شتنیکا چێ بووی ڕاستی یعنی صدفە ئەس هات بوومە دهوکێ خەلکی نیو ساعتێ زدیتیم هەکو هەست شارێ هۆ ئەمە فلان کەسە ئەس ماچیت کرم مژی گوتی و مادەم ملەتێ کورد وسایە تهنیە بۆ ئازادیێ. Wede li ser ruha min ketbîtin heta ez mirim ez xizmeta vî miletî bikim. Bi ca ez şîngê were min ew êdî ya xizmeta kirî. بە ڕای جەنابت ڕۆحی کوردێنی و خواستی ئازادی و هەوای ئازادی هەڵمژین جاران زیاتر بوو لە ئێستا؟ بەرێ هەکو ئێک چەتەیی دکر شەرمش خو دکر. نوکە ڤێ گاڤێ فەخرێ پێ دمەن. ئەز تێ ناگەهم بوو. هەکو مرۆڤ دبینیتن هندێک وەختێ خو بەعسیەت gelekê xirab bûn. Xirabiyê Kurda kirîn. Bêjin vê gavê yel hindek cihêt gelekê bersa newêdî. Hel nav Kurda bixwe. Ez wê tê nagehim. Yanî bi rastî divêtin. Çunku li vêrê tu bi xwe jî zanî mesela Holanda heke ew kesê sala herba alemiya duyê digel Almana dijminî pîçek jî kiribîtin, hemîş kunce dertê xistin, an îdam dikirin, an hukm dikirin, yan navê wa heta timire it ma pîs. Yanî çu cara ew dî nedibû. Lê li nikme wesa nîne. لە بواری نووسینا، لە کارەکانی جەنابتا، بابەتی تێزی دکتۆراکەش باس لە دوو فەلسەفەی جیاوازی نیتشە و ئۆگۆست ئەکەیت. ئەگەر باسێکی ئەوە بکەیت کە تا چەند بواری فەلسەفی ڕەنگدانەوەی لە کار و نووسینەکانتا هەبوو؟ خواندنا من لازمە بە بەری تو ئەترۆحا خو ئەوی دیکەی لازمە تو گەلەک تشتا بکەی یعنی شهادت بچوک وەربگری حتا بشێ شهادە مازنانی ئێکیش وان خواندنا فەلسەفە میکرد من فەلسەفە خواند شەش هەیڤە من فەلسەفە شۆپنهاوەری و نیتشەی خواند چونکو نیتشە ئەساسێ نیتشەی دەست شۆپنهاوەری کردبوو یعنی فەلسەفە پەسیمیزم بێژنێ نینە یعنی یعنی gelek dilê min ve nîsiya çunku min dît ku ew hizrê wê felsefê da bara pitir Yelnik min heyn yanî wekî her însanekî erziyetekî ya hey yanî erdekî hey bû ku ew ew êdî şîn bibin. Vêca ew hizr û bîrêt felsefî yanî heko dibêjin tebelwir kir elnik min. Min yanî Zemînesazî. Belê. Vêca min heta itroheka biçîk nivêsî bû li ser ew êdî dewrê felsefê û jinik. Çiko jinik û felsefe Nisbet min yanî gelek gelek muhîm in. Min ew jî li ser wê çêkir. Vêca piştî hîngê çunku min tiyatr dixwend, min gelek teemmuq kir ew ê diyê Îskandinafî de û yê Rûsî, Çexov û Ibsen û Strindberg. Ez daîmen heş tehediyê dikim. Yanî min nevê dibêjin o ev e feqîrî ye ma ew hosa ka da nacihkê. Ne. Min got ez di wî tiştî kem ew ê ku gelek zehmet pê ve çîtin. Yanî hîngê heşek wa hatî me Holanda heta min xilas jî bûyim û bûyme mamosta li danîşgeha Amsterdam Kêmtir ji 14 saeta min kitêb neberdayne. Yanî muedel 14 heta 16 saeta rojê ez min dixwand û dixwandeve û dixwand û dixwandeve çunku min hemî ezman jî baş nezanîn lazim e qamûsa erebî û nizanim qamûsa erebî nebû hîngê ya îngilîzî û nizanim çi vêca ji îngilîzî be heta erebî erebî dizan careke dî bikeve dî muhim min xilas kir. Vêca Strindberg sê periyodeyê teyn. Dibêjinê pre inferno periyode yanî ew periyoda berî cehnemê û periyoda cehnemê inferno periyode û post inferno periyode. Boçî we dibêjinê pre inferno periyode ewî elesas mesrehiyet waqiî dinivêsîn û ewê dî dinivêsîn û kerbêt wî gelek jinka ve dibûn. Vêca ewa digot elesas eve tesîratêt Nietzscheyê ne li ser. Belê. Inferno periyode çend saleka çû revî bû çûbû ewê dî Parîs li Fransa rûnişt bû dîn bûbû dirist dîn bûbû zêr çêdikir. Yanî piştî pîçekê careka dî saxbûye ve rabû Terîq îla Dîmeşq rêkek bo Dîmeşqê ku sê parçe ne nivêsî bû. Di wêrê de bara pitir evê rexnegir, evê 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 nivîsekarê meşhûr digot elesas Strindbergerî. Xatira xwe ji Nîtşey ya wergirtî û yê çûy bi wê mewîdiyê yê çûy tirêka mewîdî bû yê bûye tabiî Kierkegaard. Kierkegaard feylesûfekê yanî egzistenşiyel e yê yê Danîmarkî. Vêca ew elesas mezc diketin egzistenşiyalîsme û felsefê û dînî pêk ve rebit diketin elesas. Elesas ev tiştê tenê yê di wê mesrehiyê de. Min diya Ez rabûm di otruha xwe de min muqarene kir mabeyna şexsiyeta Serdeştî ya Nîtşey di felsefa Nîtşey de digel şexsiya reîsî ku dibêjinê yê neniyas an anonîm ew betelê ew ê dî erê. Min muqarene kir kanê li mabeyna va kanê çend wekî êk in û çend ew ê dî ne. Vêca min meselen nusûs yê tevî ya danane devê ku heta vêca hosa min ew ê dî kir. Vêca ew ê dî mamostayekî mezin hebû yê li Camîa Amsterdam şûr kir ew xwe jî Swîdî bû. Gotî ew utruhate lazim e belave bibît li gelek ciha çunku ev e tu yekemîn kesî vê vî çendî dibêjî. Belê. Piştî hingê jî ku ez min xilas kirî wekî çunku ez met cum laude, cum laude zanîn çend e yanî yanî derecet îmtiyaz. Belê. Ez ez nacih bûm ez wekî wekî mamosta sê sala min ders gotin her li Camîa Amsterdam, Ulûm el-Mesreh û Teolojî. Em hemû beduadaçûn û dîraseteke kurdûte لە دوای ئەوە تا چەند ڕەنگدانەوەی هەبووە لە ناو نووسینەکانتا؟ بەخوا هەموو وەخت هەیە. کاریگەری هەبووە؟ هەیە ئە. بەردەوام؟ هەیە بەردەوام هەیە ئە. چونکو ئەس نەشێم خوش کوراتیا فەلسەفێ دویر بێخم. چونکو فەلسەفە و سایکۆلۆجیەت هەر دو پێکڤە تەقریبەن گرێداینە. بەڵێ وایە. ڤێجا سایکۆلۆجیا سۆشیاڵیا هەی، سایکۆلۆجیا ئیندیفیدویا هەی، یانی مەسەلەن فەلسەفا پەسیمیزم یا هەی، فەلسەفا یانی بەس من یا محاولە کری تەعەموقێت گەلەک تشتا دا کری. بەڵێ سێ ساڵ لە زانکۆ جەنابت دەرست گوتۆتەوە مامۆستا بوویت لە هەمان کاتدا. کارت مەسرەحیش مت کردن. کاری مەسرەحیشت کردووە و شانۆشت کردووە و تەلەفیزۆنیشت کردووە و لە وەزارەتی بەرگری نا دوای ئەوە نا نا پشتی هینگێ ئەگەڕێتەوە بۆ دوای ئەوانە؟ نا ئەو پشتی هینگێ ئەس حەتا ساڵا دیماهیکا 88 ئەس مامۆستا بووم. یعنی ئەس 85 من خلاص کرد بەڵێ من شهادە خو وەرگرت ئەس تعیین بووم پشتی هینگێ بدو هەیڤا ئەس مامۆستا بووم حتا دیماهیکا هەیڤا دە ساڵا 88 وی فترێ من شانوگەری هەبوو و من کارت فیلمێکی ژی داد کرد ساڵێکێ من چ کار نەکردن پشتی هینگێ ئەو کاپیتۆل دەرکردین وید یەکێ موەزەفێکێ مەزن ویجا جەریدا سەر من نوێسی کو عەلە ئەساس ئەس یەوی دیمە ژ من داخواست کرد کو ئەس بچمە وەزارەتا رەوشەنبیری و سەقافە و یا تەندروستیێ و یا کولتور. ئە بەلێ ئەف ئەف وەزارەت هینگێ بوو ئەلوێرێ من کار کرد. مینگێ ڤجا پێنج ساڵە من لوێرێ کار کرد. وێ فترێ ژی دا من دەست پێ کرد ڕۆمانا خو، من شعر نوێسین، من فیلمێک چێ کرد، فیلمێ ئێکێ bi navê سێ شێوەیێت مروڤێکێ چیایی شاخەوانی ku divêt bibîte sayê behrê. Eve jî ser Helepçe min çê kiribû ew fîlm. Ew jî 40 deqîqe bû. Ew jî televîzyonê ve Wezaretî Bergirî. Sala 95ê heyva çar Min biryar da ez karê Wezareta Rewşenbîriyê pêlim. Ez wekî policy maker bûm li wêrê. Yanî karê min bi rastî gelekî baş bû bes enet min nedikarî. Yanî ez muwezef nînim. Waye rast e. Ez çûm bûme koordînator, artistic leader yanî artistic manager or artistic director, berêberê hunerî yê yê filma li wêrê. Yani audiovisual 23 sala min kir. Min koçet kirin derhêner yani min biryar da kanê filmê wa çawa bin bes min bi xwe jî film çêkirin. Yani elbêrê jî zor zor fêrî teknîka teknîka sînemayê bûm yani ya kamera ya video ya çawa kar key bi rastî. Me nêzîkî mabêna 200 û 250 filmê kurt min ê çêkirîne li wêrê. Nêzîkî heft xelat jî ket wergirtîn li mehrecanatê cîhanî. هەموو کەسێک کە دێتە دنیاوە ئیتر چاوەکاتەوە و هەستی بۆ دروست دەبێ چەند خەون و ئاواتێک هەیە لە ژیانیا ئەوانەی تۆ هەمووی هاتوونەتە دی؟ زۆر یەت هاتینە دی بەس یەت یەت هەرە گرنگ نەهاتینە جه نەهاتینە ئێک شوان کوردستانە مەزن یاخود هەر پارچەکە کوردستانێ ژی هێشتا نەبوویە دەولەت ئەڤە ڕاستی ئێک گرنگترین تشتەک و ئەس من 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 ڤیای چونکو بیرا متێتن هەکو عەمرێ من هەف هەشت ساڵ هەکو ئەم چوینە بەغدا باوێ من گەلەک وەستیای بوو نەخوشیەکا مەزن دیت یانی نەخوشی گەلەک بسەرێ مە هات بوون لوێرێ ژی هەڕوو شەڕێ من و بچوکێت عەرەبا بوو سەرێ من هەمی عەردا ئەزت یشکاندی گوتە من کوڕێ من هەڕە بخوینە دا ڕوژەکێ لسەر دیرۆکا مە بنڤێسی. بابێ من ڕەنگێ هەما شلایەکی ڤە گوت بیتن بێ کو شعورێ بکێتن کانێ چ کریە بەس ئەوی پوێ ئاخفتنێ کەڤرەکێ مەزن دانا سەر ملێت من و هینگێ وەرە من بڕیاریا دای کو ئەز خزمەتا ملەتێ کورد دا کار بکەم. ئەف فیلمێ دیماهیکێ ژی من چێ کری نامەک بو بابوی ئەز بێژمێ کانێ من چ کریە و چ نەکریە. Ez bizanim ku ez dê ev rûke mirim an sibahî dimirim, ez ê peşêman nînim ku min ev jiyane hosa birî. Ku min xwe bû kesê neçemandiye. Min nebû Seddamî û Hizba Beis xwe çemand, min bû xwe kesê neçemandiye. Ez vê gavê jî sera bû kesekê xwe naçemînim. Ez hewcey para nînim, ez hewcey çi tişta nînim. Min heke ez yê ji xwe razî bim û mala min ya ji min razî bîtin bû min bes e. Ez xwe çi musawemê nakem ser Kurdistanê. Çi musawemê nakem ser hizir û bîrêt xwe. Û her wesat ev filmêt min jî dat wesanin, şanogeriyêt min wesanin, partokêt min, romanêt min hemî ez heke min got heke sibahî ez bizanim ku ez dê mirim, ez ê bêjim mirinê bi xêr were. Ez ê peşêman nînim. Bes dê kulek mît te dilê min de ku ew Kurdistan azad nebûy û vê dîmahîkê jî hinde tiştê dijîkê hatîne ser. Ez dibînim ev ê berîkê ev hevalêt yêt rewşenbîr û yêt hozanvan û yêt ewê dî. Ez dibînim zirofa yê welê kirî ku yan jiyaneka geleka xweş a hey, tiştêt materyal hem yêt îhtîmale pitir qedrê wê bigirin, pitir ewê dî şûlêt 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 dinyayî ve mabin ku bes vêt mirov bizanîtin yanî mirov çi bibîtin û hindî mezin jî bîtin ku tu serokê dinyayê xire jî bî bawer bike her ew axe û her ew kir min dête xwin. Vêca vêca mirov mirov li gel xwe dilê xwe de yê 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 azad bîtin û xwe neçemînîtin bo xirabiya ew bo min serferaziyeka geleka mezin e. دکتۆر گیان ماندووم کردیت زۆر زۆر سوپاس. من gelek gelek pê xweş e û zor zor spasiya te jî dikem tu ji wê rê heta vê rê ser serê me hatî. Her bijît. Zor zor spas. Her çawa. Agir kete dilê min Rondik ketne çavêt min. Xweş e ber baranê, spêdê seharê.